Temaşevanên hêja ev kesên ku hûn li pişt min li ser vîdeolê dibînin kî ne? Dibe ku hûn meraq bikin heft kes in. Ev endamên Komîteya Amadekar ya Kongreya Niştimanî ya Sûrî ne ku tê çaverêkirin kongreyeke mezin ji bo Sûriyê çêbibe hemû kes tê de cî bigirin û ew kongre idî di wê kongreyê de komîteyên destûr û pêşeroja Sûriyê werin danîn. Ev in, min hez kir hûn bibînin, me dîmenên wan ji we re anîne. Hikûmeta Sûriyê amadekariya lidarxistina Kongreya Niştimanî ya Sûrî dike. Navên heft kesan hatine belavkirin. Ev kesên ku hûn li pişt min dibînin, ev idî endamên Komîteya Amadekar ya Kongreya Niştimanî ya Sûrî ne. Di nava wê komîteyê de tiştî balkêş çi ye? Kurd tune ne. Yanî Kurd bi kêmanî 15% ji Sûriyê temsîl dikin lê Kurd tune ne. Pênc zilam in di nava wê komîtê de du jin in. Ez ê ji we re navên wan bixwînim. Ji serî de vî alî Mihemed Mistit çalakvanekî ji Helebê ye, endamê komîteyê ye. Huda Etasî heye, girtiya berê ya zindanên hikûmeta Sûriyê de ye. Mahir Elûş heye. Mahir Elûş jî berê di zindana Sêdnayê de girtibû. Ev kesê sêyem e hûn dibînin. Mistefa Mûsa heye. Ew jî çalakvanekî siyasî Sûrî ye. Hind Qibwatî heye. Hind Qibwatî endama desteya danûstandinan ya opozisyona Sûrî ye û kesê din Yusuf Hicir e. Yusuf Hicir kî ye? Fermandarekî bilind yê HTŞ'ê ye yanî Heyet Tehrîr Eşşam. Piştre idî kî tê? Hesen Dixêm tê. Hesen Dixêm kî ye? Hesen Dixêm endamê beşê siyasî ye di nava Artêşa Niştimanî ya Sûriyê de. Ev heft kes in ku hûn li pişt min dibînin. Pênc ji wan zilam in, du kes ji wan jin in. Her kes li benda wê yekê bû ku Kurd di nava wê komîteyê de cih bigirin lê komîte hatiye avakirin yek Kurd jî di nava wan de tune ye.